nas dikin te li Dêrsimê şeş sal berê winda kiribûn wê. Erê em televîzyonê sêr dikin. Yanî çi bû ji Gulîstanê dikarî serê çi bêjî çima wisa dikin? Ê wallah qîza min zam heqsizî ye û tevdê geda wenda dikin vay bû çend heba wer dikin do pêrê an yeka nas jî kuştibû. Bela sebeb bela heq gere heqê wan heqê wan mere bixwaze ev ji bo çi dawê wer dikin ji bo çi wer dikin. Xwedê heqê wan neyêle. Rojîn jî heye, Narîn jî hebû. Aynî, aynî, aynî giş hebûn. Hevala Gulîstan Rojwelat jî hebû, ew jî li Batmanê di behrê de gotin. Îja kesik jî nabêje, kesik jî nabê em zanin, em çî dikin. Niza soniya me bi xêr be. Ê qîza min dinya pir bûye, dinya mezin bûye, kes heq û hiqûq nizane. Ew e ma bela çi ye? Heq û hiqûq kes ha nizane. Tiştek pê kirine dikî hinda bû. Pirî kes nav vî kar vî îşî de ne yanî organîze tiştek kirine. Ê yanê em ji viya daxwazî dikin em jî divên bira derxin yanê em ji viya dixwazin. Yanê bira indî bes e yanê ewqas jinê Kurd ewqas jinê Türk ewqa jina yanê hinda dikin serê wan. Em ji viya dixwazin. Em jî divên edalet bira cihê xwe bivîne yanê bira ne tiştan dî neveşêrin qapat nekin yanê serê. Lê ev xerabî çima ewqas zêde dibin? Yanî çi lazim e ji bo civakê ji bo ku ev xerabî zêde nebin? Ê ger em hevdû şiyar kin yanê ger em xetayê hev ji hev re bêjin yanê ger em kî tişkî dike em vedişêrin em qapat dikin serê em ew dikin ta bikê ew ê hindî wisakî be her kes a dibêje ez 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 ew ne wisakî ye îşta. Gerê her kes toplum olara her kes yani indî her kes hevdû şiyar bike yani. Dengê xwe dibê. Dengê xwe derxe yani er yani ew divê ji min re çi ew divê ji min re çi nîne wisa nîne yani. Bênamus in. Şerefsiz in. Pir wijdan wan rehaba wan wernedikir. Yanî ji bo ev xerabî zêde nebin çê nebin tu çi dikarî çi bêjî? Ez ê çi bêjim îdî ke em nika keçikê bişînin oxilê em kesê ku vemîş nabin. Em nika bide xwendin e tirşê dibe. Em ê xwe lawî jî newêrê bişînin di hewa be. Em ê bira em ê zaten oxilê berdin. Kes hîn newêrê bişîne. Heftiyek berê êrîşê mektebê ji kirinê. Erê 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 işte işte em nika bişînin. Yanî ev ev xerabî çima çêdibin? Yê ku kuştî zarok bû yanî çima wisa dikin? Ji çi dest pê dike ev xerabî? Sebebê mezin dê û bavê ye. Dê û bav zaten sahîb dernakeve. Kamê bên çi? Tiştik nexweş e. Yazix bi ji wan re. Heyfa keçikê ye. Pir heyf e. Gencê me heyf in. Heyf in. Genc heyf in min got. Rojîn Kabayî şîpar ew jî. Erê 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 ew jî werkirine. Eynî sî zaten. Olayan eynî yek e. Yanî hê jî ew jî hê ne diyar e çi hat serê wê kes Erê kes tiştik belî ne tune yê zaten. Xwedê heqê wan nehêle. Kerem kerem. Kerem Darbê. Gulîstan doxu nas dikin herhalde we belkî we bihîstiye. Ser wê dikarin çi bêjin çi hat serê Gulîstan çima wisa bû? Ê wala wey televizyonê de îşan de çi bû? Yanî ve tev destê van valî maliya wan van tişt mişta oyna kirine. Tev organîze ye de wey dertê xwedê ji wan re neyle. Ya sûcê me ye jî alîkî de sûcê me ye jî. Çawa sûcê me ye? Yanî derek bi însanê wisa re negerin. Yanî viya xetayê me ye jî. Ê de wey yanlışikî çêbû de weka wî tiştê van olaya pir hêna hene. Hêna ew tenê nîne. Tabii hev. Çawa? Toplum gerek van tiştan yekî duyarlî be. Ya tiştê awa da millet rabe. Gava ranebe ji xwe ya wek. Yanî 20 kes hatin girtin lê dîsa jî di hêla civakê de bertêkek pir çênebû. Ew ê te verin berdanê. Îro ne sibê te tê berdanê. Boş e yani. Heta millet ranebe boş e. Ya Xwedê ji wan re neyle. Haydi bi xatirê we. Ser çavara maliya va. Yani demek zulm kirine. Çebrandine başka çi be? Ola abla ka çareyî tune kî. Heta viya sîstem hebe dikarî tişkî bikî. Van sistemê okula giş bela sistemê ne ne? Van gede mede hatû kuştin. Tabii hefteyek berê çitek Ê ê vana giş bela sistemê ne ne? Bela çi ye? Yanî çi bû çi hat serê Gulîstanê? Gulistanê rejîmê çi xwestiye û hat serê. Gulistan qîza me bû. Heyf bû ama tu dibêjî. Çerqa xirab bû. Vali lay vali bir harekete kiriye. Ya vay lay vali biriye. Ondan sonra polis pere yardım kiriye. Yani mesela öyle mesela o dibêje yani beynê merû değişti be. Mesela mülke amri vali rabe û bir işi bir hareketi bike yani dünyadan yani yazılmaz bir mesele yani. Dünya tişki ava dünyada me nebistiye yani vali û rabe û bir hareketi bike û bir işi bike lay rabe mesela qîzigî bikuje û ondan sonra polis here. Yardım bike. Telefona wê da her tiştî. Telefona wê da bibe sîlmîş bike. Ondan sonra xuşka xwe re bêjim, qîza xwe re bêjim here cem toxtor cem şêse mesel wê derê çûye çûye xestê. Bîne eyar bike, navê wî sîl bike. Yani bir olacak bir şey çikindine. Yani pir zor e. Ev xerabî çima ewqas zêde dibe? Êla Xwedê sonê xêrê bigerîne. Xwedê sonê xêrê bigerîne. Li walî wî işê dike. Da mesela îrez gemişî walî me gêjikî dibim. Êwa savcı û hakim ji wer bikin se peki halim çawa dibe? Gerçek zalim halim çawa dibe peki? Ev ceherim cem kî? Mêrik mesela mêrik xeta kir, mêrik xeta şima cem qereqolê. Qereqol radibe bir hareket dike. Peki sonê min çawa, sonê me çawa dibe? Çareserî ji wê derê neyê û çareserî ji kur were çi lazim e ji bo civakê? Ya ji bo civakê me saxlambûn lazim e, gerçek lazim e, durustbûn lazim e. Til mêze dikî tev bêdeng in yanî ya. Ê vî sîstemê jî awa naçe. Belediyê cîkî de gere bisekine. Em bêjin frêna erebê teqandî be. Tu karî bajonî. Çima bertekek tune ye di civakê de? Ê bertek çima tune be? Em bêjin civat nay ava kirin in dîna. Bîna berê ev civak tune. Û hindek îşaretê emareyê ku bi çi şeklî hatiye kirin, hatiye wendakirin derdikevin holê. Ew jî dige qirêja pergalê ye di wê de jî xuya dike. Xuya ye li wê derê bi ev tiştê ku tên kirin bi destê pergalê hatiye kirin. û şeş sal heft sal hatiye veşartin, îro jî mecbûr mane derketiye riyê avê, hinek parêzer ser digerin, dişopînin, hêvîdar in kujerê wî derkevin holê. Yanî tebî ne tenê Gulîstan Doku, Rojîn Kabayî jî li Amedê. Belê belê ne tew enê ne tenê Rojîn e, ne tenê ew e, Narîn e û ew ya ye û ew ya ye gelek in mînakê wî pir in. Li vir derê bi destekî qirêj tê meşandin vê karê. Ev ya mesûm nin wan însanê ku Li ser viya kujerê rasteqîn tên veşartin, hinek gunehkar derdixine holê, ew ê bi şeklekî dîsa jî bê wenda kirin. Ez ne bawer im kujerê rasteqîn derkevin holê. Bi sedsal e vê tiştê anê tê meşandin. Pergal li serê me dimeşîne vê karê. Karê qirêj ne tenê ew e. Bi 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 destê cerdevana kirin, bi destê kontreya kirin gelek tişt tene tên kirin. Yanê viya karekî mesûmane nine, haşa ferdî nine. Ev ya bi ew ê li pişt wan hêzekî xurt heye bi wan dide kirin. Ev ya em ava dizanin.